Ji navenda nûçeyên a Radyoya Dengê Gel Dembaş Guhdarên Hêja, îro dehê Mijdarê 2024 an roja Yekşemê li Brukselê saet 10, li Amedê saet 12 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Dem Partiyê divê demildest tecrîd bê rakirin. Endamên Desteya Rêveber a Navendî Desteya Navendî a Dem Partiyê li hev civiyan. Di civînê de tecrîda li ser Rêber Apo û geşedanên dawî hatin nîqaşkirin. Piştî civînê daxuyaniyekê nivîskî hate dayîn. Daxuyanî wiha dibêje, Pirsgirîka herî bengehîn a ku divê Tirkiye çareser bike pirsgirîka Kurd e. Asta ku pirsgirîka Kurd îro gihiştiye çareseriya demokratîk û aştiyane ferz dike. Geşedan jî nîşan didin ku pirsgirêk demeke dirêj ji sînorên welat derketiye û bûye herêmî û cîhanî. Kesê ku li siberoja vî welatî difikire nikare çavên xwe ji vê rastiyê re bigire. Dem Partiyê balê dikişîne li ser peyama Rêber Apo û dibêje, Weke muxatabê çareseriya vê pirsgirêkê rola Rêber Apo girîng e. Ji bo ku karibe vê rolê bilîze divê ev tecrîd dawî bibe û şert û mercên xebatê werin afirandin. Di daxuyaniyê de bang li desthilatdariya akp tê kirin ku gavên şînber bavêje û tecrîdê rake. Her wiha vê bangê li muxalefetê û derdorên siyasî jî dike. Em bangeke vekirî li hemû derdorên muxalefetê ya siyasî û civakî dikin. Pirsgirîka Kurd pirsgirîkek e ku tenê ji desthilatdarê re ji desthilatê re nayê hiştin. Di vê çerçeveyê de Her gotin û her helwesta muxalefetê ya ji bo çareseriyê wê civakê bi awayekî pozîtîf pêş ve bibe. Divê muxalefetê helwesteke ji desthilatdarê desthilatdarî pêşketîtir nîşan bide û xwe ji gavavêtinên wêrekî re jî dûr nexe. Endamên Koordînasyona Navyekê Hecî Çelîk got ku divê her Kurdên li Ewropayê tevlîbûna xwe li meşa mîtînga 16 Mijdarê ji xwe re weke wezîfeyeke bibîne û tevlî vê çalakiyê bibe. Em di demeke pir girîng de derbas dibin. Yekê Mijdarê heya 16 Mizdarê ev dema seferberiyê ji bûna hemû Kurdî û Kurdistaniyan bi taybet 16 Mêr Kölnê her Kurdek, her welatparêzek, her Kurdekî ku ji vê rêxistinê, ji vî welatî, ji vê axê hez bike, Em dixwazin wê rojê her kes wir be. Em ne tenê bi serê xwe, em ten ne bi xwe werin, em dost û hevalê xwe jî bi xwe re bînin. Dostê a Ewropî her ya girîng ku em dostê Ewropî jî bi xwe re bînin. Em di nava vê seferberiyê de bila wê rojê, roja şazdeh mehê dawetê me, civînê me, caxiyê me, gerê me yê ku em herin gezmana bira wê rojê hemû ji bûna serokatiyê be. Çimkî ev em dibînin îro ku li Tirkiyê çi tiştê ku neweyî, tiştê ku civaka me, tiştê ku serê civakê tevlî hev dikin, tiştê serê însanan tevlî hev dikin, Bahçelî bi aliyekî ve, Erdogan bi aliyekî ve hemû derewa dikin û tiştê antê propaganda dikin ku serê însanê me zêde zêde tevlî hev bikin. Ji wê bûnê em wekî qada Ewropa, Em weke civaka Êzdî jî hemû rêxistinê Êzdiya hemû civaka Êzdî em dibêjin xelkê Êzdî wê rojê hemû tiştê xwe bide aliyekî û li Kölnê be ku he em wê rojê dîsa em dengê xwe bilind bikin em bikin ku ji bûna azadiya serok ji bûna azadiya serok û ji bûna Kurdistaneke serxwe em karibin wê rojê em her dengê xwe bilind bikin sloganê xwe berz bikin bilind bikin. Ku dengê me bigihîje hemû cîhanê. Belê, bi dost û dijmin hêza gelê me a Kolnê wê bibîne. Hunermend Coberd û Seyda Pirinçek beşdarî amadekariyên Meşa Mezin a li Kolnê bûne û banga beşdariyê kirin. Hozan Comerd wiha axivî, Bi rihê berxwedana 40 salî di şazdeh Mijdarê de li Kolnê bin û him azadiya Rêber Apo biqîrin û him jî moral bidin gelê xwe. Hunermend Seyda Pirinçek jî ev bang kir, Divê hemû gelê me yê li Ewropayê û dostên wan beşdarî meş û mîtînga Kolnê bibin. Divê gelê Kurd ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî û gelê xwe mesaj bidin gelên cîhanê. Bila hemû dewlet û dost û dijmin hêza gelê Kurd bibîne. Li başûrê Fransayê meşa ji bo azadiya Rêber Apo. Bi hezaran kesên ji bajarên cuda yên Fransayê bi daxwaza ji Rêber Apo re azadî, ji Kurdistanê re statu, ji Mersîlya kom bûn û meş bi mîtîngê kirin. Çalakî bi pêşengiya Meclisa Demokratîk a Mersîlyayê û Meclisa Jinê ya Arî Mîrkan hate pêkanîn. Girseya gel li kolana Canabî re kom bû û heta bi avahiya Neteweyên Yekbûyî meşiyan û mîtîng li dar xistin. Di mîtîngê de endamê Partiya Keskan a Fransayê, FELF, Emîn Kesecî Kesecî axivî û bal kişande li ser berxwedana gelê Kurd û got, Berxwedan û çanda bi kok ya Kurdan îro li Rojava şîn dibe. Ev berxwedan wê azadiya xwe ji bo ya Birêz Ocalan jî misoger bike. Piştre Berdevkê Meclisa Gel a Mersîlyayê Erhan Keryazî axivî û got wê çalakiya wan heta azadiya Rêber Apo misoger bibe dewam bike. Li Mêrdînê tayînkirina qeyûman hate şermezarkirin. Li Mêrdînê çalakiya gel ya li dijî tayînkirina qeyûm di roja şeşan de dewam dike. Duh jî girseya qelebalix li ber avahiya dem Partiyê kom bû, li gel hevşaredarên Mêrdînê Ehmed Turk û Devrim Demir, hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan, hevşaredarên navçeyên navçeyan, dayikên aştiyê, aktîvîstên TJA'yê û rêveberên dem Partî, DDP, nûnerên saziyên civaka sivîl jî tevlî meşê bûn. Piştî meşê Ehmed Turk axivî û got, Li aliyekê destê aştiyê dirêj dikin li aliyekê din dar di destê wan de ye. Dixwazin gelê Kurd bêdeng bikin, dixwazin gelê Kurd ji mafên wan bêpar bihêlin. Em êdî ne Kurdê berê ne. Êdî tu kes nikare gelê Kurd bixapîne, tu kes êdî nikare gelê Kurd bişkîne. Ehmed Turk helwest helbesta Cegerxwîn xwend û got, Bi minet em naçin cinnet, serbest û azad em diherin cehennem. Piştre Devrim Demir jî axivî û got, Hêza tarî wê têk biçe. Em qeyûm em qeyûm baş nas em qeyûm baş nas dikin. Qeyûm talan e, dizî ye, tunekirina vîna gelan e. Me heta niha gav paş ve neavêt, ji niha û şûn ve jî em ê gava paş de navêjin. Vê polîtîkaya qirêj heta niha encam negirt, ji niha û şûn de jî wê encam negire. Ev der cihê û warê me ye. Em ji bo tekoşîna gel şeş rojan spasiyên xwe dikin û silavên xwe li hemû gelê xwe ji gelê xwe re dişînin. Piştre Parlamenter Berîtan Guneş, Hevşaredarê Navçeya Rezan a Amedê Sîraç Çelîk û Hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan axivîn û nerazîbûn nîşanî tayînkirina qeyûman dan. Piştî axaftinan çalakî bi çalakiya rûniştinê hate pêkanîn. Li Îzmîrê sê kes hatin girtin. Li Îzmîrê di heftê mijdarê de serdegirtina malan de gelek kes hatin binçavkirin. Kesên binçavkirî di heştê mijdarê de bi îdiaya îfadeya wan hate girtin. Hediye Tekîn, Ekrem Karakoç, Ramazan Efendîoglu, Ramazan Kaygisiz û Selman Altan ji dozgeriyê re hatin ji dozgeriyê li dozgeriyê hatin berdan. Dozgeriyê Aydin Çetînkaya, Aslan Kizil, Firat Aksoy û Îsmaîl Aytekîn bi daxwaza girtinê şandin dadgehê. Dadgeha Tirk Aydin Çetînkaya berda û sê kesên din girtin û şandin girtîgehê. Rojnamevan Karabay hate girtin. Nûçegihanê dehê deh Haberê Furkan Karabay piştî derbarê lêpirsîna şaredarê Esenyurtê Ehmed Özer de nûçe çêkir li ser medya dîjîtal parve kir hate binçavkirin. Turan Karabay Bi hedefgirtina krîmînala dewletê û bi awayekî eşkere belavkirina zanyariyên derew hate sûcdarkirin. Dozgeriyê jî rojnamevan Furkan Karabay bi daxwaza girtinê şandi dadgehê. Dadgehê bi heman bihaneyê Furkan Karabay girt û şande girtîgehê. Belê, ji bo şehîd Welat Qereç Qereçdax sersaxî hate dayîn. Şervanê Azadiyê yê Hêzên Rizgarkirina Efrînê Welat Qereçdaxê di meha Cotmehê de şehîd bû. Ji bo bîranîna bîranîn û serdanên sersaxiyê li Almanya bajarê Hanoy Li Navenda Civaka Kurd merasîm hate pêkanîn. Di bîranînê de xizmên şehîd Welat Qereçdax yê li Elmanya û Kurdistanê amade bûn. Di merasîmê de xwişka şehîd Qereçdax Rehîme Qereçdax axifî û got, Şehîd nirxên herî bîn herî giranbuha yên gelê Kurd in. Gelê Kurd wê bi diriya şehîdan xwe tekoşîna xwe ya ji bo azadiyê bidomîne. Neviyên wî û şehîd Enter hatin bibîranîn. Xelkê bajarê Qamişlo di salvegera siyemîn a şehadeta Yusuf Gulo, neviyên wî Mezlûm û Mihemed Gulo û şehîd Enter Dêrsim bi merasîmeke bi bîr anîn. Di merasîmê de endamê PYD Emmar Mûsa axivî û got, Em bi bûneya salvegera siyemîn a şehadeta hevalê Yûsif Gulo û her du neviyên wî Mezlûm û Anter Dêrsim bi bîr tînin. Tekoşîna Yûsif Gulo li ser riya şehîdan meşiya û îro jî ji bo gelê xwe bû sembola sembol û meşale. Birayê şehîd Yûsif Gulo Îbrahîm Gulo axivî û got, Em îro bi tevahî Pêkhateyên herêmê li vir cih cihê pîroz salvegera çaran a şehîdan bi bîr tînin. Di dawiyê de şêniyên şêniyên kulik şêniyan kulik danîn li ser gorên şehîdan. Dagirkeran li Efrînê sê kes revandin. Çeteyên polîsên leşkerî yên dewleta Tirk a dagirker li Efrînê a dagirkirî sê welatî revandin. Hate ragihandin ku çeteyên dewleta Tirk Welîd Keyalî û Îdrîs Tirko ji bajarokê Meydankê û El Meydankê El Bekir ê 45 salî ji bajarokê Badînî revandin û ew birin ciheke nediyar. Nûçeya dawî, Îsraîlê deriyê di navbera Sûriye û Lubnanê de bombebaran kir. Ajansa Nasyonal a News li Lubnanê, NNA, ragihand ku balafirên şer yên Îsraîlê deriyê sînor yê Hums û Qeld el Seb di navbera Îsraîlê û Lubnanê de bombebaran kiriye. Çavkaniyên xwecihî jî diyar kirin ku êrîş li herêma Qiser û gundewarê Humsê çêbûye. Di nava vê hefteyê de ev cara siyemîn Îsraîl vê deriyê bombebaran dike. Ji deriyê din jî heta niha ji aliyê din jî heta niha 18,000 Lubnanî koçberî Iraqê bûne. Berdevkê Desteya Deriyên Sînor yên Iraqê Elaeddîn Qeysî di derbarê hejmara koçberên Libnanî yên berê xwe dane Iraqê daxuyaniyek da. Li gorî daxuyaniyê ji 27 Îlûnê îsal heya niha 18,000 Libnanî gihiştine Iraqê. Her wiha hate gotin ku Iraq pêşwazî li koçberên Libnanî dike û hewldanan hewldanên ku di vî warî de têne kirin dewam dikin. Nûçeyên me qediyan heta nûçeyên din bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.